Temaşevanên hêja hûn dibînin ev maske yanî ji bo ku bikaribî tedbîrekê bistînî li hemberî vîrosa korona ev jî lepikin li vê derê li Başûrê Kurdistanê re jê re dibêjin destkêş gelekî girîng in. Gelek kes telefon dikin dibêjin dil bixwîn çima carekê behsa korona nakî em çawa tedbîrên xwe bistînin. Ne doktor im lê hinek tedbîrên seretayî yên destpêkê hene ku ji her kesî tê xwestin wan pêk bîne. Lepikan bixe destê xwe, gelekî li her derê lepik peyda dibin û ne zehmet e peydakirina wan. Mask jî ev jî li her derê peyda dibin. Evana tedbîrên destpêkê ne. Ji bo ku tu bikaribî yanî weke gavên destpêkê xwe ji wê vîrosê biparêzî. Nexweş ketibî, nexweş neketibî, li ku derê dibî jî ev ji bo te gelekî pêwîst in. Bêguman li vê derê li li Rûdawê jî em doh derbas bûn dî lepikan li ser li me belav dikin û maskan didine me em derbas dibin kontrol dikin. Îro min jî xwe kontrol kir li vê derê li Rûdawê li reception germaya min 32 bûn, 32 gelekî normal e. Kesên ku germaya wan zêdetirî 37 be divê êdî biçin xwe kontrol bikin. Yanî ne şert e bi vîrosa korona ketibin lê dîsa jî pêwîst e biçin xwe kontrol bikin. Edeteke me Kurdan heye vê ji we re bêjim. Dema ku silavê li hev dikin diçûne rûyê hev, 4-5 caran hev hembêz dikin, hev maç dikin, vê jî nekin. Niha hinek tedbîr hene vê ji we re bêjim. Her du saetan carekê divê hûn bikêmanî 20 saniyan destê xwe bi sabûnê pak pak bişon wek min got lepikan têxin destê xwe, maska jî bi kar bînin gelekî giring e dest şûştin û maska û lepik bi kar anî. Çima vê dibêjim binên serkirdeyên cîhanê vê yekê dikin. Îro Angela Merkel serokwezîra Almanya derbasî civînekê dibe, civîna Encûmena Wezîran ya Almanya ye. Dixwaze silavê li wezîrê xwe yê hindir bide, wezîrê wê yê hindir kesekî naskirî ye Horst Seehofer, lê Horst Seehofer xwe paş de dikişîne, dest dirêjî Angela Merkel nake. Ewropî gelekî gentleman in, gelekî dizanin van usulan, yanî etîkêtan baş zanin. Angela Merkel jî dibêje okê temam problem tune, dest dayîna hev tune, lê temaşe bikin binêrin ka çi rû dide. Hûn dibînin yanî binêrin Serokwezîra Almanyayê yek ji mezintirîn yanî Serokwezîra yek ji mezintirîn welatên cîhanê ye dest nade Wezîrê Navxwe yê Almanya yanî Wezîrê Navxwe yê Almanya dibêje dest nadim. Duh min li press konferanseke Donald Trump jî temaşe kir. Kurtî ji we re bêjim. Donald Trump dibêje dostekî min ku min ji mêj nedîtibû hate cem min me hev hembêz kir û dest da hev. Min li halê wî pirsî min got tu çawa yî? Got wela ez gelekî nexweş im. Divê min jê re got madem tu nexweş î di vê rewşa ku vîrosa korona li Amerîka jî belav bûye çima dest didî min û çima min hembêz dikî yanî dest nedin hev, hev hembêz nekin, hembêzkirin û dest dana hev jî ji rojên piştî korona re bihêlin.